Bînerên Rûdaw her cihekîn lê bin silav li bin ez Nasir Elî di nava filme Fîstîvala Nîvdewletî ya Duhokê de ku rojanên wê yanî di van çend rojên derbasbûyî de germatiyekê xistiye di nava holên sînemayê de çûweke hola konferansa yan jî li Duhok Mall ev sala ku bû cara yekê di nava kempa Dumîz de rojane çalakiyên cuda cuda hene. Di nava vê fîstîvalê de me mêvanek heye xanim Rojda ku harîkara derhênera filmê Bîra Xanê pişikdar kiriye. Keçeka Bakurê Kurdistanê ye li Mêrdînê hatiye û mêvana fîstîvalê ye û filmê wa jî pişikdar e. Li destpêkê jî bi xêr bê ser çava. Zor spas. Em destpêkê behs kin. Yekem car e tu têye weke Herêma Kurdistanê û Duhokê û dîsa filmê we kîjan film bû heta nûke karvedanê dîtina wê filmî çawa bû ku filmê filmê Bîra Xanê bû? Spas dikim. Erê ev yekem car ez têm Kurdistanê. Bi rastî ez hundirê coşeke mezin de me pir xweş derbas be. Yani ez ne bendeyî tiştekî wisa bûm. Fîlmê me jî cara yekem li vê derê hate weşandin. Ji aliyê temaşevanan ve pir hat yani pir xweş hate dîtin ji ber ku pirsê wan pir bi qedir û baş bûn. Pirsê wekî rexne zêde lê nebû. Bêtir bala ciwana kişandibû ji ber ku di yek mekanî de derbas dibe û fîlm behsa helbestvanê Arjen Arî ji helbestên wî ve didome. Di yek mekanî de û pênc mirov lê ne axaftin timamî bi şaira bi helbestan didome. Ji ber wêna metînek xweş bû lê bingeha wê de jî dagirtî bû ez wisa bêjim ne tenê edebî bû ez wisa bêjim. Te got yanî ev fîstîvala ez çaverê nebûm wisa xweş bîtin. Yanî çi gurankarî yan jî çi cêwazî hebû li vê fîstîvalê fîstîvalendiyên ku Tirkiya tu pişikdar bûyî an Bakurê Kurdistanê pişikdar bûyî? Yekem ji ber ku herkes bi Kurdî diaxive yanî min tiştekî wisa nebîstibû ji ber ku ez li Tirkiyeyê dijîm mixabin. Festîvalê di wê derê de belkî yek an du fîlmê Kurdî em temaşe bikin li vê derê her zaravayê Kurdî em karin fîlma temaşe bikin. Ew xweş bû herkes bi te re kurmancî diştexile û germahî heye. Mazvantî pir xweş e, te xweş bû. Belê. Te got festîvala yanî Antalya û festîvalên din jî tu çûyî. Ew yanî şêwazê vê festîvala Duhok jî gel wê de yanî çi cêwazî di heye di pêşkeftinê de? Ew der qerebalix û sar ez wisa bêjim. Vê derê bi rastî germayiyek lê heye. Tu karî bi derhênera re an jî bi lîstikvana re rû bi rû tu karî biaxive, tu karî bi wan re heman demê de derbas bike, bi hev re rûnê hev re biaxive, hev re demê derbas bike. Ev cudatiya wê pir mezin e ji ber ku xweş e ku mirov ser fîlma karibe biaxive. Yanî kes xwe nade alî. Her kes ji te re vekiriye. Cudatiya wê ev e li gor dîtina min. Fîlmê we yekem car e li vê rê tête nîşandan yan jî pêştir jî hûn we nîşan daye. Dîsa em bêjin hîn çaverê keftiye di pêşbirgê de yanî? Cara yekem li vê derê nîşan didin. Derhênerê me xwest ku li fîlm kurmanciyê yekem car jî li Kurdistanê were temaşekirin. Û vê derê pêşbirkê de bez hêvî dikim ku serkevtî be jî. İnşallah wê bi ser kevîtin. Em behsa mesela rolê jinê, pişikdariya jinê li Bakur, Bakurê Kurdistanê yanî li vê rê weke em Duhok bêjin renge vê gavê piçek baştir bîn salên notan de lê beşdarî û amadekirina jinekê, kiçekê bo filmekê hinekî zehmet e. Li Bakur jî hêşta wisa ye yan jî yan jî sunahî tişên meselen jina bibînin bo filma pişikdar bin. Belkî li Bakur hinekî din jî rehettir be. Derfetê wa zêdetir e. Lê pişt kamerayê hinekî tava zilam yanî tava mêra li ser wa hîn jî heye. Hîn jî didome ji ber ku yanî hişê xwe naguherînin. Dema ku jinek dixebite asteng derdikevin pêşiya we de lê vê derê nizanim du an sê derhenêrê jin tevlî çikê bû yê metraj re ez baş nizanim tiştekî xelet nebêjim. Lê ez hêvîdar im wê jin hinekî din pêş bikevin. Tirkiye jî heman tişt didome. Hew tenê li wê derê belkî hinekî din derfetê wa zêde be. Yana. Ez behsa aktera jî dikim. Yanî heta li vêrê meselen li Duhokê de tu akterekî kiç jin amade bikê hinekî zehmet e. Li Bakur rolê yan jî ew azadiya jinê baştir e li vir? Baştir e. Ez wisa dibînim tiştekî şaş naxwazim bêjim lê baştir e. Ji ber ku henî karê sînemayê weke karê xwe dibînin. Li vê derê belkî hîn ew çawa bêjim rola çi mêra bêtir wa asteng bike. Lê li wê derê hinekî din dema ku jin dixwînin yan jî dixwazin tiştekî bikin karin bêtir li ber xwe bidin. Ez naxwazim tiştekî şaş bikim bêjim lê ez wisa difikirim. Em bêne ser mesela yanî sînemayê de yan jî girîngiya van festîvala bo têkelbûna Kurdê Bakur digel yê Başûr yê Rojhelat Rojava yanî çi taybetmendî çi ji girîngiya xwe heye? Tu çi girîngî dibînî? Bi rastî dema em Tirkiyeyê dijîn min gava dijî hevala re ştexilîm naxwazim Tirkiyeyê bimînim. Erê em Mêrdînê dijîn lê hîn ew tesîra mirovê Tirkiye û hişmendiya we li ser me heye yani ez dixwazim ji Tirkiyeyê bazim lê dema ez hatim Kurdistanê min got jiyan vê derê heye. Jiyan ji bo kurmanca bi rastî Kurda tevayî bêjim bi rastî ji bo Kurda li vê derê heye. Yani çima Ewropa, çima ne Başûr be, çima ne Rojhilat, ne Rojava be, çima em dixwazin tenê herin Ewropa? Min vêna ji xwe pirsî. Yani li vê derê ez Kurd im, ez karim zimanê xwe biaxivim, ez karim bi rehetî bimeşim. Ez natirsim dema ku ez diaxivim ez natirsim. Lê Tirkiye tiştekî wisa tune. Dema ku tu tiştekî bêje hewceyê tu carekê bifikire. Gelo wê tiştek were serê min. Ema li vêrê mesela tu dibînî Ez rehetim, ez azadim. Delîveyeke ku Kurdê me yê Bakur meselen Rojhelat, Rojava yên ku meselen ber bertangiya bibînin tu dibînî lêre vêre delîveyeke bihên Ji xwe di vê rê de bibînin şiyanê xwe seref bikin. Erê ez dibînim. Yani erê ez karim li vê derê bijîm. Yani ew fişara ku gelek cara meselen Bakur hey ser Kurdî delîva we tu başûr dibînî. Belê. Mesela xwendin yani ji xwe xwendina sînemayê ji bo çi kiç çi kur çi girîng e yani ser bixwîne şareza bibe yani weke bijîn sînemayê dinyayê re bigehin. Ez ji xwe xwendekara sînemayê me. Ez derbasî pola çaremîn bûm. Di pola me de hejmara jinê zêdetir e ji ya kura. Ev bi rastî min bihêz dike û hema bêje ez li Mêrdînê dixwînim. Hema bêje 90% jî Kurd in. Kêfa min tê û sînema ne tenê derhênerî ye. Yani ez dixwazim karibim kamerayê jî bi kar bînim yan jî deng yan jî ronahiyê jî dixwazim bi kar bînim. Jin jî dikarin vana bikin. Ne hewceyê tiştekî din yani sînema berfireh e û jin û mêr jî dikarin weke hev tev bigirin. Yani Ew rehetî li wê derê heye. û li vê derê mesela filmek hebî tu amadeyî pişikdar bî Erê. Başûr. Tu amadeyî li Başûr bimînî. Erê. Dê inşallah em dixwazin tu li vê derê mînî zor zor spas. Ez spas dikim. Ez zor zor spas xanim Rojda harîkara derhênerê filmê Bîraxanî li Bakurê Kurdistanê Mêrdînê gel me bûy. Ev e bû ev hevpeyvîna kurta ku me li nava filme Festîvala Nîvdewletiya Duhokê kirî.